کەڤندا گەلو پیرکێ چاوا دکاری بوو تورکێ خوا بپارێزە ئەو تورکێ تەڤنکری بچین و ڕەنگە کو هەر چینەک و ڕەنگێکی وێ چیرۆکەکە تەوی ئەو زەحمەتیên ku rastî çanda Kurdî hatin lê her ma bi xeml û xweşikiya xwe. Ez Ronak Qewwas digel we dame di podcasta Tûrikê Pîrikê. Di vê podcastê da ez ê ji wara behsa rola jina Kurd di parastina çand û kultûr û zimanê Kurdî da bikim. Di her xelekekê da em ê bi hev re Tûrikê Pîrikê vekin û binêrin bêka çi tê de heye. Ev podcast di nav projeya dengên jinên Yê Sînor bi destpêşxeriya rêxistina alîkariyên mirovî û rojnamavanî aj bi piştgiriya Wezareta Karên Derve ya Ferensiyê li benda me bin.